allamtena inneke entel alimul hakim. Xaliqê alemê di Qur'anê Kerîm di Sûreyê Tehrîm da Sûreyê Tehrîm em ê dest pê bikin. Sûreyê Tehrîm medeniyetun. Li Medîne nazil bûye. Tusemma Sûreten Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji re tê gotin Sûretun Nebî jî navekî wî ye. Ve ye sinta eşerete ew selase eşerete ayet. Ya 12 ayet e ya 13 ayet e. A Rebbê Alemê wiha dibêje, Ya eyyuhen nebiyyü lîm. Seyda deqekî. Belê. Tehrîm sûresî çima tê gotin tehrîm û ya çima tê gotin sûretun nebî ev ya hinkî beyan bike Ez zonan tehrîm ji ber ku pêxember aleyhisselam hinkî tiştê ku yanî caiz bûne helal bûne li ser xwe heram kiriye loma sûre tehrîm tê gotin. Çima sûreyê nebî ya eyyuhen nebiyyu bi nebî tê destpêkirin behsa pêxember aleyhisselam di serê wî de ye loma sûreyê nebî dibêjin. Ya eyyuhen nebiyyü lîme Ev jî yanî olayî jî dîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam ve û bi aîleyî ve ji bo îlgîlî ye loma tê gotin sûrê nebî jî. Belê. Belê. Ya eyyuhen nebiyyü lîme tuharrimu ma ehellallahu leke tebtegî merdate ezwacike wellahu gafurun rahîm. Ey nebî! Çima lîme tuharrimu çima tu heram dikî ma ehellallahu leke Ew tiştê ku Xweda ji te re helal kiriye, tu li ser xwe men'e dikî. Ne ku tu heramê şer'î ye, tu li ser xwe men'e dikî. Tu ji xwe re yanî em bêjin xwe jê engellemîş dikî. Çima? A ku Xweda helal kiriye ji te re, e bi viya jî tebteğî merdate ezwacike, tu viya teleba razîbûna pîrekê xwe dikî. Wallahu gafûrun rehîm. Xwedayê Teala Gafûr û Rehîm e. Yanî ew pîrekê te ku radibin vî dawê li te dikin û heta tu radibî li ser xwe heram dikî ku ew ji vî ji viya tewbe bikin Xwedayê Teala ji wan re Gafûr û Rehîm e. Ne ku Xwedayê Teala Gafûr û Rehîm e ji Pêxember re aleyhisselam a. Em bi wê maneyê mane nakin weke Seyê Zemexşerî gotiye em ê ana bêjin. Belê. Qed faradallahu lekum tehillete eymanikum. Muheqeq Xwedayê Teala qed faradallahu lekum tehillete eymanikum. Ji we re yanî ferz kiriye yanî weka bêje Xwedayê Teala cewazê daye ku ji we re tehillet eymanikum hûn hûn yemînê xwe bikin. Şer'a lekum Seyda. Lebê? Meşrû kiriye ji we re. Ji we re meşrû kiriye ku win yanî eymanê xwe, win sozê xwe vekin. Yanî win sozê xwe helal bikin, kefaretê wî bidin, Xwedayê Teala ji we re cewazê daniye. Were xwe de bi înşallahê bağlamiş bikin ji bo na ku nekevin. A ew jî dibe belê. A eymanîkum wallahu mewlakum Xwedayê Teala ye mewlayê we, xwiyê we, we huwel elîmul hekîm. Ew e her ku zana ye û xwî hîkmet e. Belê. Tabî em ê ana li gorî Seydayê Zemexşerî bêjin ama dilê me ew qewlê qîlê ku li binî ew ê bibêje ew çêtir e ji îsmeta Pêxember aleyhisselam û dilê me li ser wî rûdinê em ê paşê gurişa mufesirê din jî bibêjin. Ruwiye enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem xela bi mariyete fi yewmî Aîşete. Binê yanî ev ya normal yekî siradan jî naçe nake. Hatiye rîwayetkirin tabî ev rîwayet yanî dibe ku di kitabê hedîsê de bi xwe jî hebin ama seneda wî çi qeder quwetlî ye çawa ye ew jî ayrî meselekî ye. Yanî Pêxember selam ku di roja. Afwan, afwan, ez têm. Belê. Xela bi mariyete fi yewmî Ayşete. Di roja Hezretî Ayşe de çiye ba mariye. Yanî mesela ev ya haşa pêxemberekî ku urneke ji bûna temamê alemê re çawa ew ê di şeva Hezretî Ayşe de here ba mariye. Belê. Bila di sûrê sade bûre kî? Sûrê Ehzab da tê şêwe yanî wexan tê bîra min. Ê, mm. Yanî Xaliqê Alemê sallallahu aleyh ve sellem Xwedê Teala ji Pêxember aleyhî selatû ve selam vê pîrekê xwe serbest bikî û çûndina bi bal wan ve jî bi destê te de kîja bixwazî tê herî turcî men teşâ we tu'wî îleyke men teşâ yanî diya tê ayeta nika ev ya nika Resûlullah viya weyî de yanî kêfa Na, na, xwe ez ye. am tu'tî yanî tu'tî îleyke men teşâ we tu'wî men teşâ tu bi kê bixwazî berdî tê berdî kê bixwazî bînî ba xwe ne ku mena wî Tê di şeva yekî de ha. Na na eynî ew hawa jî şey de Na eynî ew na. hawa jî dibe. Ez wisa ew wisa ew wisa ew nakim. Ez Tê wisa nere la tê na. nere ku pêşe Ez wisa nabe na ne ne yanî ji edaleta ji edaleta însan re carkê viya nabe û yanî Pêxember selam rabe ew ê ji ummetê re tewsiye bike bêje hûn nava pîrekê xwe de edaletê bikin û ew rabe here edaletsiziyê bike. Belê. Em derbas bibin. Belê. Ve elime bi zalike Hefsetu. Hefse bi vî hesiya feqale leha. Hestî Resûla cê re gotiye uktumî aleyye. Vî tiştê li ser min veşêne. Binê? Binê çawa çawa? Çiqa tiştek tiştekî yanî tiştekî ku piştî dibe û caîz e û Xuda îzna wî daye wekî ku tu bê serê mala wî çima dê veşêre? Ne gerek var. Evî heqê min e ji xwe. Weqed heremtu mariyete ala nefsî. Piştî vê olayê min mariye heram kesin. Ê sûcê mariye çi ye? Resûla çi ye çi kiriye? Çima mariye mariye çi kiriye? Ku yani mariye bide cezakirin. Yani hedîs ji serî heta binî ew kiha wisa. We ubeşîruki bi enne Ebu Bekir we Umer. A binî binî ha hemen çû ku. Ne eleqesî var. We ubeşîruki bi enne Ebu Bekir we Umer yemlîkanî ba'dî emre ummetî. A ev ya bi xwe belî ye ev ê ku li ser xîlafetiya Hezretî Ebu Bekir û Hezretî Umer ku vay meşrû e. Pey pêxember da pêxember jê xeber daye belî ye ku vê hedîsê uydurmuş kirine. Hîç eleqesî yok a. Çi eleqa xîlafeta Ebu Bekir û Umer bi meselekî ku ewqa muhîm e li ba Pêxember selam û rabe vê meselê bavêje rastê. Belê. Feaxberet bî Ayşe. Belê. Riya müsaade bikî. Tu müdafaa nekî baş a. Olayîkî wa hebe ku hebe. Ez olam. Yanî mizgînkî ji didê kê vî tiştaneke ji ewa çê bibe xefî bike reviyaneke qapa bibe here. Min got, Tu li seneda wê binêrî, tu seneda wê bigerî, çêtir e ku tu bê sened wê midafaa bikî a. Yanî ev hedîs hinek însan, hinek însan yanî ismeta pêxember davê nava dest û pîye ji bûna hinek însan a. Hema hîç ne di ferqê de ne ku zirarê didin pêxember. Ev yê qena ba. Ev ê vê hedîsê qena ba. Peki kelimekî bê. Lime tuherrimu ma ahallallahu yanî neviya. Peki lime tuherrimu ma ahallallahu hingir e? Ez ê mane kim. Sabir bikî ez ê ez ê wê mane. Zatî xetîb jî hingiv dibêje. Yanî ku mîna hingiv ji balê hatiye li ba Zeyneb hingiv xwariye wa ew jî ku anîne gotine ku efendim bîna filan darê tê tema yî nex bîne yî nexweş e. Ez ê bêjim. Efwen ez ê bêjim ez ê bêjim. Feeqbelet bî Aîşetu ve kaneta muteda mutesadiqeteynî. Ew her du hevalê hev bûne. Her diya jî yanî mesela di gelek ciya de ku bi hev re li qarşî pêxember derketine û tiştê wan tevî hev hebûne, eleqeyê wan bi hev re hebûne, rabûne divê dostê hev bûne, rabûye çiye jê re gotiye. Yanî Hefse çê Ayşe re gotiye. Her du bi hev re dost bûne. Belê belê. Weqîle weqîle îca binê binê Zemexşerî kir qîle. Ev ya kir qîle ev ê ewil li balê. Sehîh e, as-sehab ye ji qîle ye. Belê ema te mufesirê din ê tev viya destek. Ew çida rûwiye ye navê sehîh e. Bi navê ku fila yanî bi bina mechûlê mêrê gotiye. Tamam ê wî daye ewil wî daye pêş. Teberrî kiriye yanî. Ez zona wî. Seyda wî daye pêşiya viya ew elametê ku ew ji viya. Tamam daye pêşiyê jî ema bina mechûlê gotiye. Bina mechûl jî elametê teberrîyê ye. Ê tamam yanî ew ji viya li balê ew ji viya quwetlîtir e. Tamam oldu ev ya Tamam. A li ba me jî qîle ji wî afdaltir a. Belê. We qîle xela bîha fi yewmî hefsete. A ev na na ev ya jî nîn a. Ev ya jî newhê were. Ve qîle xela bîha bi Mariye fi yewmê Hafsete fe erdaha bi zalike. Fe erdaha bi zalike yanî Pêxember selam Hafse daye razîkirin bi vî bi vî hanî. Yanî bi vî bi bi zalike yanî bi çi? Ku bi enne we ew Bi tehrîma Mariye. Bi tehrîma Mariye û we bişîrî enne Ebûbekir û Umer a wî daye razîkirin bi vî newê. A we istektemaha û teleba ku vî tiştî ser min veşêre. Felem felem tektum ama viya ketim nekiriye vî. Fetellaqaha Peyamber selam rabiye Hefse berdaye we i'tezele nisaehu û xwe ji temamê pîrekê xwe dûr kiriye. We mekeze tis'en we îşrîne leyleten fî beytê Mariyetu. 29 roa di mala Mariye de maye. Yanî hedîs hene ku Peyamber selam ji pîrekê xwe aciz biye çiye li camiyê razaye neçiye malê. Ev hedîs hene di vî warî de ema ev a vî tiştî çi qeder sehîh e ez wî jî nizanim. Belê. Ve ruwiye enne Umer qale leha ji Hefsa re gotiye lew kane fî alil xetab xeyrun lemma telleqekî. Eger di alê xetab de xêr hebiya wê pêxember te berneda. Fenezele Cibrîlu aleyhisselam ve qale raci'ha. Yanî ev ya bi xwe jî di di beraeta Hefse de û di sankî medhê wê de mesela ev hedîsê di heqê fedla sehabiya de di heqê midafaa hinka di ev hedîsê ewa pirrê wan di hedîsê mewdûata de têna û ana binêrin û nê bivîna. Ev ya jî belê fenezele. Çima tu sa mewdû mewdû xeber dê yanî çi yanî ev olayî kî ye wa çêbîye çênebîye mesele di vir de yanî. Ez olan yanî ji Yanî ji. Quran deqekî misade kesîn ola ra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olayîkî çêbîye di vê olaya anêka da pêxember tiştekî ku helal bîye ji bo irda pîreka xwe li xwe heram kiriye. Xweda jî îtab kiriye ku çima tu vî tiştî li xwe heram dikî bi vê heramiya nêka sonda xwe bi kefaretê sonda xwe bide sonda xwe veke û qediye çi. Ez olan bi Ev eynî zeman telîma ummetê ye. Yanî ji bo ku olayekî ewa çêbe bê serê ummetê Resulullah onderê ummetê ye ku ummet bi vê fi'la anêka Ew ê çawa ji binê tiştekî ewa derkeve, bi fêla pêxember ew ê derkeve, bi gotina Xwedê ew ê derê ye. Ez zonan. Ama nabe yanî örnektiya pêxember ku rabe di şeva yekî de here ba yekî ev ya a ev ya naba. Av ya naba. A elviye etiraz dikima. Tamam. Fenezele Cibrîlu aleyhisselam ve kale raciha. Wê wê bîne. Rac'etê bike wê bîne te yê berdaye bi telaqê rec'î wê bîne. Fe inna sewwametun qewwametun rojîgirt e û limêjkar e we inna lemîn nîsaîke fil cennet. Ev ya jî di medhê li ba min di medhê Hezretî Hefse de hatiye çêkirin. Belê. We ruwiye ennehu şeribe eselen. A a en hedîsa ku tê begemkirin û pirrê mufessira qebûl dikin ava ye. Sûrê Ehzab de Menê. Dibê turcî men teşau minhunne tuexxiruha we tetruku mudacaeteha we tuwî îleyke men teşau we tadummu îleyke men teşau we tudaciuha ew tutelliqu men teşau we tumsiku men teşau. Seyda, Dibê tu kî carna, belê. ez olan, tu carna tişkî dixwazî midafaa bikî, binê binê, tu dixwazî midafaa bikî lê belê tu duşmîş nabî midafaa dikî ha. Ez welamê te me, e tişkî dişta divê. Yanê nabe ku Pêxember eleyh selam tewsiya me bike bi edaleta nava pîreka û Xuda jê re bibêje tu dikarî edaletsiziyê bikî. Yaw tu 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 çi ha, tu çi midafaa dikî? Ez tişkî ji te fehm nakim ha. Wala ez tişkî fehm nakim. Wisa nabe ha, wisa nabe ha. Tu çima na tu tu yanê tu çima israr dikî li vî tiştî? Yanê tu tu nisbeta edaletsiziyê. Ez olam, ez olam, ez Di her olam. hawayî de jî serbest kiriye, heta ji pîrekên xwe re jî gotiye, Ne Hewa me dibêje, Seyda. Kî Xweda û Resûlê xwe dixwaze serbest e û kî jî dere serbest e. Seyda, Seyda, tu viya jî însankî ateîst re karî pê bidî qebûlkirin. Tu çima na micadele dikî di viya de? Yanê pêxemberê we Xwedayê wî jê re dibêje tu tu serbest î ji edaletsiziyê re, lê ji miletê re vê bira edaletê bike nava pîrekê xwe de. Ez zonan tu ana wisa divêyî, tu divêjî here ba kê wê here, neçe ba kê naçe, kê berde wê berde. Di şeva kê de here, here li vîna kê wê here. Ê wisa çawa çêdibe? Li vê zonan. Ana di serî de te got, te di serî de tişkî xweş got. Ana li senedê vana mêze kin. Ê ez divê ma lê. Kîja sehîh e, kîja ne sehîh e, kîja alima çawa lê mizê kiriye vê ji alimê hedîsê ye. Xweş e erê, e xweş e. Belê wisa ye. Çi ku meriv lê mêze kir, meriv detayên kî araştirmiş kir, meriv kare îja tercîha yekê li ser yekê bike. Eyn, eyn. Kitaba, kitabekî Îbn Hecerê Esqelanî Hedîsê ku di Keşşafê de nazil dibin li ser wan bi xwe jî çêkiriye seneda wan çi qeder rast in çi qeder ne rast in. Lê belê min min li Îbnu Aşûr nêrt ev ya dilê min rûnenişta. Min li Îbnu Aşûr nihêrt, min li kitabê din ê nihêrt ew vê hedîsa şurba eselê didin pêşiya teva wan. Loma ez divê ma ez divê mela weysî lê nenihêrtiya hema kî vê çi Mela min lê nihêrtiya jî zan bi şurba eselê we xetîbê seribînî li ber min ez ku şurba tamam eselê çima ê tamam ew ew ji ismeta pêxember re da wî gune em ê wî wî bidin ew kirinê çima em ê ew bikin Xwedê jê razî yanî pêxember ji me re ji her kesî unemlîtir e ah belê weruye ennehu şeribe eselen fî beytî Zeyneb bintu Cehşîna qediye û çû di mala wê de çiye ew kê xweriye hingiv hingiv şerbeta hingiv xweriye. Fetewataet Aişetu we Hefsetu evet fetewataet yanî wisa çiye ba wan ne wisa çiye Tewataet hediya muwafeqetê kir. Muwafeqetê kiriye e. Gotiye fe. Hediya uymîşê hebû got. Uymîşê hebûne rast e feqaleta lehu ji pêxember re gotine Inna neşummu minke rîhel mexafîrî. Mexafîr. Mexafîrî. Mexafîrî. Mexafîr yanî çîçekekî ye bîna wê nexweş e. Dibên em bîna wî bîna wî mexafirê ji te tê. Yanî mana hedîsê dibe ev yanî mêşê engir çûne ser vê darê efendim çîçekê wê xwarine û hatine hingiv kirine. Malûm wexta ku ji wî hingiv çêbibe Bîna wê darê tê, pêxember jî bîna nexweş xwe naxwaze, halbikî evana û dirme kirina. Aha. Yanî ev jî xwestine ku pêxember aleyhî selam neçe mala Zeyneb bintu Cehş û ku diçe wê derê ew kê dixwe, yanî Hingir dixwe. Qisqanma, qisqanma wan girtiye, ha wisa ew bûne, qisqanmiş bûn. A. Pêxem zamûne ku pêxember naxwaze bînekî xweş nexweş jê were ku însan jê bikerîne. Pêxember ji viya aciz e. Loma rabûne vê tiştî ji pêxember re gotine. Komplo ye a. A. A indî li ser viya wekane Resûlullah sallam yukrihu et et tefelle. Pêxember sallam jî ji tefellê kerihandiye. Yanî tefel bi mana yanî wextê ku derê bîna xweş li xwe xe a. Ne wisa? Na na. Na na ji ji bîna ji bîna nexweş ji bîna nexweş Peyamber Selam kerihandiye. Ji bîna nexweş Peyamber Selam kerihandiye. A indî vana zan bûne viya. Feherreme el asele Peyamber Selam gotiye hingiv li ser min heram be ji an û pê ve ez hingiv naxwim. Femene'nahu Pardon, feme'nahu lime tuharrimu ma ehallallahu leke min mulkil yemînî ewil eselî. Yanê ya ew pîrekê ku di binê mulkiyeta te de ne wa li ser me'na ewil, ewil eselî ya çima tu eselê li ser xwe men'e dikî. Yanê hera heramtîkî şer'î nîne, yanê ku pêxember heram bike û ji me re jî bibe heram. Yanê herambûn di vir de bi mana men'e li ser xwe men'e dike. Belê. We tebtexî îmma tefsîrun lî tuherrîmu a tu men'e dikî li ser nefsa xwe yanî çi? Tebtexî merdate ew ew halun ew îstênafin. Ya tu heram dikî li ser nefsa xwe halê kewnî ke tebtexî merdate ezwacî ke ya jî tuherrîmu ma ehallallahu leke tu heram dikî Tebtexî merdate ezwacike îca cumlekî mustenefe ye. Dibe ku ew cumlekî bi serê xwe be jî. Belê. We kane haza zelleten minhu ev ya zillete ji Pêxember selam. Yanî haşa yanî ev ya şemtandinekî ye ji Pêxember selam. Ev tabî gotinekî gotinekî hingî giran e yanî ya. Liennehu leyse li ehedin en yuherrime ma ehel. Ê mesela ne ku haşa mana wî ne wisa ye ha. Anastê Zemexşerî di vir de giran xeber dide. Yanê Peyamber selam haşa tiştekî ku Xweda. Helal kiriye ew heram dike nîne, ne bi wê hurmeta hurmeta şer'î nîne ha. Yanî ev ya en yuherrime yanî en yemne'e ma ehellallahu tiştek ma ma ebahallahu tiştek Xweda helal kiriye Peygamber selam yanî yemne'e ala nefsî ye ha. Men'e kiriye ser nefsa xwe ne haşa heram kiriye li ser ummetê ha. Li binî hûn dinêrin întisaf dibe çi ne wisa? Seydê Mela Weysî tu li wê yî? Alo. Seyda jê derkete. Jê derketê ne tê dêr. Li'enne Allah azze ve celle binî diqat bike întisaf dibe çi? Îftera alallahi îftera ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem îftira dike li ser Pêxember selam. Binê fetehrîmu ma ehellallahu Heramkirina tiştê ku Xweda helal kiriye bi îtîqadî hillîhî û ku îtîqad bike ku helal e, la yesuru min mu'minîn, ji mu'minekî pey dernabe a. Wa ema mucerredul îmtîna'î minel helalî, meriv xwe ji helalekî bigire, we qed yekûnu mu'ekkeden bil yemînî û meriv bi sondê jî hatibe tekîd, feleyse min zalike fî şey'in, ev ya tişkî tune. Welew enkere zalike le halet heqîqetel mubahî a. A eger vî tiştî welew enkere zalike eger vî tiştî înkar bike le îstihalet heqetul mubahî ew tiştê ku helal dibe ew ew heqeta wî dertê rastê a. Ne wisa? Na na welew enkere zalike eger vî tiştî înkar bike le îstihalet heqetul mubahî ew ku em viya bêjin îja mubah diye mubah diye heqeta wî radibe. Tiştekî ji ortê namîne a. Wa gayetu ennehu helefe, gaye ev e, helefe ma yekruhu mariyetuhu fenezelet kefaretul yemînî. Wa meazallah wa haşa lillahî mîmma nesebehu îleyhî wa hazî cur'etun. Ev ya tiştekî pir mezin e ku yanê li ser Peyamber selam ku divê Peyamber selam helalekî Xwedê heram kiriye a. Belê. Em derbas dibin. Li'enne Allah azze ve celle innema ehelle ma ehelle li hikmetin ve maslihatin. Xwedayê Teala azze ve celle innema ehelle ancak helal kiriye ma ehelle tiştê ku helal kiriye li hikmetin ve maslihatin. Ji bona hikmet û maslihatekî Xweda helal kiriye. Errefeha fi ihlalihi. A di helalkirina wî de jî Xwedayê Teala bi me daye zanînê. A feiza hurrime wextê were yasaqkirin kane zalike qelbul meslîhetî mefsedeten. Ew çaxê ew meslîheta me olduğu gibi dibe çi? Dibe mefsedet, dibe fesad yanî. Haşa yanî ku Peyamber selam wisa bike yanî. Peyamber selam wisa nekiriye yanî. Peyamber selam li xwe li xwe men'e kiriye gotiye ez naxwim. Ah. Piştî hûn hûn dixeyidin ez naxwim. Ema Xwedayê Teala piştî ku ew kiriye ev ya gotiye ji wî jî ez ê kefaretê sonda xwe bidim û ez ê bixwim. Ah. Wallahu Gafûrun qed gafere leke ma zelelte fîhî. Ema kitabê kitabê tefsîrê ê dibêjin Xwedayê Teala Gafûr û Rehîm e ji bûna Hefse û Ayşe ku rabûne vê tiştî vî komployî li serê Pêxember Selam çêkirine. Û Rehîm in qed rehîmeke felem yuaxîzke bîhî. Xwedayê Teala Rehîm e, te muaxeze pê nake, yanê belkî Hefse û Ayşe muaxeze nake eger tewbe bike. Belê. Seyda tu bi xêr hatî ez zonim. Qed faradallahu lekum tehillete eymanîkum. Xwedayê Teala qed farad. Yani ev kelîma ez aqil bexşerî heqîqeten Pir gotingî tehlîke ye. Ne çawa ez olam ana însanekî însanekî normal kare kare bivê helalekî xwedê heram e. Ev ya ne wê mana yanî lîme tuherrîm ma ehellallah ev yanî helal û heram meselesî nîne yanî ku tiştekî ye naxwim helalekî ye mesela ez dibêjim ez dilê min naçe filan xwarinê ez naxwim yanî keriya nêka de ez naxwim di naxwimê de tiştî tune ye ev yan Di naxumê de ne helal heram dibe ne heram helal dibe. Tişt wisa tune ema vîya wa kiriye Xwedê çêkir. Ez olan, binêre. Ez ji te re îbarekî bixwînim, Ve minel wadihî, Seyda, Ve minel wadihî enne haza tehrîme leyse tehrîmen şer'îyen, bel huwe kema yustefadu minel ayatî lahîqetî qesemun min qibelî resûlil kerîmî, A, Ve minel ma'lûmî ennel qeseme ala terkî ba'dil mubahatî leyse zenben. Ne wisa? Ve binaen ala. Divê edî însaf. Belê. Belê belê min wê xwend Seyda min wê xwend tu ne li vir bû min wê xwend. Ve binaen ala haza fe inne cumlete lime tuharrimu lem te'ti ketewbîxin ve înadin ve innema hiye new'un minel îşfaqi vel atfi temamen kema nequlu limen yeşhedu nefsehu kesîren li tehsîli faîdetin muayyenetin min eclil eyşi sümme la yehsulu aleyha nequlu lehu limaza tet'ebu nefseke ve tecedehu ila hazil heddi dune en tehsule ala neticetin tuvazi zalik. Yanê Xwedayê Teala ji pêxember re divê tu çi vî tiştî te çima te çima li ser xwe yasax kiriye, te çima li ser xwe men'î kiriye? Lîme tuherrîmû nabêje haşa lîme tuherrîmû ma ma ehellallahu yanê lîme lîme tuherrîmû helalullahî Xwedayê Teala wisa jê re negotiye a tiştî wisa tune ye belê. Em dewam dikin ez ona. Qed faradallahu lekum tehillete îmanîkum. Fî me'neyanî, eheduhuma qed şere'e lekum el-îstisna'e fî eymanîkum. Xwedayê Teala ji we re yanî înşaallah îstîsnaa di yemînê we de meşrû kiriye. A, Min qewlike hellele fulanun fî yemînîhî. Ha filan kesê hanê yanî di yemîna xwe de tehlîl kiriye yanî çi? Vê vê kingê îza îstesna fiha wextê îstisna bike tê de ha yanî sondekî dixwe ama dibê înşallah we mînhu helle. Ez ê filan îşê bikim înşallah. Ah erê we mînhu yanî îstisna ye ha we mînhu hillen ebeyte el-la'ne hillen ebeyte el-la'ne yanî helal e ne wisa? Hillen. Ê. Yanî Evî. İstesna çima inşallah? Ê inşallah yanî Xwedê hez ke. Xweda îstisna ye. Eger Xweda hez ke cewab. Ew îstisna e. Mesele tanek ayetê de dibêje wela tequlenne li şeyin innî failun zalike gaden illa en yeşa. İlla en yeşa. Ew Yanî ew. wexta inşallah ji bûna ew ke telîqê rabe wê gavê me nakeve bin mesûliyetê. Ew wisa ye. Yanî wexta ku tişkî balamişê bi telîqa bi meşiyetê ve bikî ew ya ji ewka meriv derdikeve yanî. Îca ku dibê hillen. Belê. Dengê te te çi de? Belê. Hillen înşallah. Belê. Yanî evîte lane, evîte lane hillen. Belê. Yanî tu te xwe tu ji lanetê te xwe dûr kiriye hillen yanî ku tu jê vekirî yanî tu tiştî ku tê pê mesûl bibî te nekiriye yanî. E? Tiştî ku te Evîte lane. Evîte lane? He. Yanî te tu tu ji tu ji ew kê tu ji lanetê hatî men'kirin. Evîte lane yanî ku te Tiştekî ku tu bibî pê mesûl yanî misteheqê lanetê te xwe jiya me nekiriye. Hîle wekî yanî wekî bê yanî te xwe jê vekiriye, ji mesûliyetê vekiriye. Ne wisa? Seyda dibê yemînînî çöz kî geceyî lanetle geçirme geçirmeyesin îfadesi Seyda min ê. Yanî dibê dibê hîllen ebîte el la'ne yanî xwe xwe ji vê sonda hanê veke yanî kefaretê xwe bide ku ebîte el la'ne ku ji tu bi şev tu bi şev yanî bê lanet razê yanî ku mesela weka ku. Ebîte na na ebîte ne ku mana şevê. Yanî ji wê gavê tu ke yanî sonda xwe veke ebî te lanet tu tu ji lanetê mene dibî yanî ew li te nayê yanî mesûliyet ji te çênabe yanî wexta tu kef ew bikî tu înşallah pê va bizelqînî we yaxud de tu tu kefaretê bidî yanî ha. Wala eva tirkî wisa gotiye a erebî we tişkî dibêje. Lê dinêrî dibê çi ez zonan. Ebîte el la'ne. Erebî çi dibêje? Îbarê erebî bixwîn. Seyda, Ebîte el la'ne el esas la'anehu ehluhu taraduhu ve eb'aduhu. Huve la'înun, tarîdun. Ve min el mecazî ebeyt ebeyte el la'ne ve hiye tehiyyetul mulûki fil cahiliyeti. Ebîte el la'ne. Yanî ey. Yanî la fealte ma testevcu bîhî el lanet. A tiştekî ku yanî lanet li te were kirin te nekiriye. İşte ebî te yanî men'a te mena xwe ji lanetê kiriye. Yanî tiştekî ku tu bî misteheqê lanetê te nekiriye. Hillen yanî ku wekî ku te xwe ji sondê vekiriye ha. Belê rast. Belê. Belê em derbas bibin ez were. Evet. Bimana istesni fi yeminike iza tellaqaha iza etlaqaha wextê te sonda xwe mutlaq got istisna bike tê de we zalike en yequle ewa bêje inşaallah a ez wellahî ez ê ez ê filan tiştî bikim a istisna wê inşaallah ku te got inşaallah ava te istisna kir belê We zalike en yequle inşaallahu uqeybeha li pey sonda xwe heta la yehnese heta gunekar nebe. We sanî mana di diya qed şereallahu lekum tehilleteha bil kefaretî. Xwedayê Teala ji we re meşrû kiriye vekirina sonda we bi kefaretê. We minhu qewlu aleyhi selatu weselam la yemutu li raculin selasu ewladin fetemessuhun naru illa tehilletel qesemî. Namirin ji merivekî re sê zarî wî ku fetemessuhun naru ku agir wî bigire illa tehilletel qesemî illa evê ku sonda xwe veke. Illa ew Xweda son xweriye ve în minkum illa wariduha ve kana ala rabbike hetmen meqdiyen. Yanî ew jî ê ku sê hevsebî miribin ancax Ew sonda Xweda gote ku Ey minkum illa warîduha, yanî her kes hevê di wê de derbas bibe, a ew sadece wê derbasbûnê dibîne, yanî başka cehennemê nabîne. Heta jinikekî dibê ya Resûlallah êm dehe mirine bira êm jî ê di do jî bira wisa bin, pêxember wî jî dua dike. Tamam. Em derbas bin. Belê zilam. We qewlu zî rimme. We minhu qewluhu aleyhi selam û we qewlu zî rimme. A îca qewlê şairê kerem kesê dama bêje. Şi'ra wî tu mane ke. Qelîlen ke tehlîlil ula. Belê. Dewama Qelîlen. Ema dewama şi'rê hês da. Bihî şeymetun rew'a'u teqlîsu taîrîn. Çawa ye? Min got dewama şi'rê heye. Nizanim nedîye. Geriyam tiştî nedî wala. Ey va li ba min e. Bihî şey bihî şeymetun rew'a'u teqlîse taîrîn. Ke tehlîlil lua wekî sonda tehlîlil lua qelîlen ke tehlîlil ula ula ne wisa? Ula. Belê ula belê. Hindik e wekî vekirina sondê. Belê. Wekî vekirina sondê yanî ku teella alallahî yanî mana sond xwir ku ew ê xwe tala awha bike îca divê qelîlen ke tehlîlil ula. Seyda ez man. Hindik e wekî vekirina sonda bi Xwedê. Seyda. Çi dibêje yanî? Ez ona bir nebze uyukladı yemin çözercesine sonra süzülüp gitti. Yanî dibê nebzekî wekî ku mer çavê xwe wisa bigire û veke yanî çavê xwe teke xewê. Dibê wisa sekinî û lê xist û çû. Sonra süzülüp gitti. An gitti. O eşsiz Xilqat güzelliği tıpkı bir kuşun kanat sözmesi gibi. Yanî ku dibêje li vir de ya dibêje bihî şeymetun rew'au teqlîse taîrîn. Yanî wekî teyrekî ku baskê xwe wisa çirpilmiş dibe a bi wî qederî. Belê ka andî şi'r çi dixwaze bêje di vir de ketehlîlil Ketehlîlil lua yanî weka weka ku meriv çavê xwe bigire û veke ha. Yanî binê Seyda uykuladı yemînin. Yemînin çözelcesine. Minê ketehlîl ula yanî wekî vekirina vekirina sondê ha. Wekî vekirina sondê ew ji te ha. Ketehlîl lua. Wekî wekî vekirina sondê. Belê. Di vir de avayê tehlîl tehlîla sondê ye. Belê. Tişkî farqlî ku hûn bizanbin bibêjin kerem kin. Fein qulte eger tu bêjî ma hukmu tehrîmîl helalî. Aha. Seydan. Çû çû di kura qirase kir. Yanî helalekî helalekî me çawa kare heram bike? Hukmê wî çi ye? Yanî mesela yekî ewa bêje tehlîl heramî nîne. Yanî yek bêje helalullahî aleyye heram. Ha. Meriv ka meriv kare bêje. Mana gotinê ev e yanî ku tehlîlul heramî yanî ku bêje helalullahî aleyye heram in mana Na na yanî me meriv helalê Xwedê ser xwe men'e bike ha. Ne ku meriv haşa heram bike. Ser xwe men'e bike li ser xwe. Qultu qed uxtulife fî. Ew ya mana wê kê qelîlen çi hillen bû çi bû ew ya? Ez ulan. Ebî te he? E. Ez ulan. Qelîlen ke tehlîlin. Ebî te lane dibû hillen. Hillen yanî dibê çi dibê ey îst ey îstesnî îste ey estesnî ya halif izkur hillen. Yanî îstisnayê bike yanî înşallah bibêje û bi hillê bibîra xwe xe yanî ku çi son li te nekeva. Belê. A manayê dibê ew e. Tamam. Îca dibê qewlû ke tehlîlî elyî el elyetu el yemînu ala el yemînu qelîlen ke tehlîlîl elyî yanî wekî hindik e wek tehlîla sondê yan tehlîla yemînê. Eyn weka weka çizmîşkirina yemînê ya ew misulekî hindik bîye yanî ha. Belê. Fein qulte ma hukmu tehrîmil helalî. Meriv helalekî li ser xwe men'e bike hukmê wî çi ye? Qultu qed uxtulife fîhî hatiye îxtilafkirin te. Fe Ebû Henîfe yerahu yemînen fî kulli şeyîn. Ew weka sondekî ye di her tiştî de. Ve yu'teberu el-întîfa'ul meqsûde fî ma yuharrimuhu. Ve yu'teberu tê î'tîbarkirin el-întîfa'el meqsûde. Ve ye'tebiru Ebû Henîfe î'tîbar. Dike el-întîfa'el meqsûde ev menfîeta ku tê meqsûde fî ma yuharrimuhu tiştê ku heram dike li ser xwe yanê ne mena wî ew e dibê ev tişt heram e dibê întîfa'a wî ev li ser xwe heram dike. Yanî fayde fayde Yani fayde. ev ya dişe telaqê, dişe zîharê jî, dişe her tiştî jî. Ew ê bêje bêje ez xulam. Feiza harreme taamen mesela feqed helefe ala eklihî. Son dixwe ez naxwim. Ez jê fayde Yani nabînim. wexta ku bê helalullahi aleyye heramin mexluq tunay pê xwar ew ki be ji taam ra bêje yanî xwarin li min heram. Tamam. Ew emeten fe ala wet'iha. Yanî wet'a wê li ser min. Yanî wexta ku di heqê carîkî de bê helalullahi aleyye heramin yanî wet'a wê heram. Tamam. Ew zewceten a îca bê pîrek bêje fe alel îlaî minha. Yanî îca tê de îlaê dike. Îla yanî ku vê ji çar meha û zêdetir ev pîrek li ser me heram e. Îza lem yekun lehu eh îza lem yekun lehu niyetun a ku niyet niyetkî din nekiribe. We în newa ez Talaqa tune be. Tamam. We în newa ez zîhar e. Mesela di di vê de zîharê niyet kiribe fe zîhar. We în newa telaq e fe telaqun baînun. Ew jî be telaqekî baîn. We kezalike în newa sinteyn di telaqa niyet kiribe. We în newa selasen fe kema newa çawa niyet kiribe di do di do ez sê sê. Bê heramullahi helalullahi aleyye heramun. Belê. Eger niyeta wî şê telaqê jina wî bê hevsê telaq darin dive bayîn. We în belê we în qale neweytu el kezibe a ê demekî di vir de jî ne helal û heramê şer'î ya ev ya helal û heramê şexsî ye. Ama min ji vê ji vê tefsîlata Zemexşerî dertê. Helalullahi aleyye heramun yanî niyeta me yanî ku çi darew li min heram. Aha. We în qale neweytu el kezibe ew çax duyine fî ma beynehu we beyne Allahi teala. Neweytu demê min niyet kiriye ama min bi virra niyet kiriye. Min erê Yani min ku gote helalullahi aleyye heramun yanî yanî ku darew li min heram. Na na derew li min heram be nîne. Na na. În minê ez xulam. Dibê neweytu neweytu telaq e paşê dibêje neweytu neweytu min niyet kiriye yanî ku telaq bêje. Û paşê tê min bi vira niyeta yanî niyeta min ne gerçek bûye, min niyeta vira kiriye. Ew çaxê duyîne fîma beyne we beyn Allah. Mele Şakir. Lebê. Neveytu telaqe nabe yanî ew heramkirina li ser min niyeta wî ewil bije niyeta min mexsed ji wê heramkirinê telaq e. Û paşê bije na min mexsed xwe ya min ne telaq bûye. A min bi min virra min bi virra tişkî bi virra gotiye yanî ha ne ku min bi virra niyet kiriye seyda. Min got heram li ser min heram be carkî dibê qesta min wê herambûnê yanî telaq e min wê telaq yanî mexseda min telaq bûye ku ez wê berdim. Paşê dibê na min xwe ya min ne telaq bûye. Eğer binê eğer kişi benim niyetim yalandı benim niyetim yalandı derse bu onunla Allah Teala arasında Sorumluluk konusu olur. Ya endî ew yanî ew di nava wî Xwedê de dimîne. Yanî tamam te vê sondê xwariye, tu divê min bi vira sond xwariye. Ama te bi vira sond xwariye, bi vira sond nexwariye, endî ew di nava te û Xwedê de ye. Belê. Yanî Xweda qelbê însan destê Xweda de ye. Ve la yudeyyenu fil qedai bi ibtalil îlahî. Yanî endî ev ya nayê nayê sorumlî tutmîş nabe di hukm de bi îbtalkirina vê îlahê. Yanî ku ev îlah were îbtalkirin ji teref hakim de ev ya sorumlî nîne jê. Yanî ew îlah geçerlî ya. Ne wisa seyda? Ava. A te lê nêrt. Binê. Ema ilanın binê iptali sebebiyle yargı açısından sorumluluk olma oluşmaz. Yanî îja ku em bêjin vay divê min vira kiriye, vay min vira kiriye ew ê îlaa wî îptal dibe nabe a ew siz konusu nîne a. Ve în qale kullu helalin aleyye heramin a ew çaxê ev ye fe'ele teamî ve şerabî. Îza lem yenwî. Wextê ku tiştekî niyet nekiribe ew diçe bibê her tişt li min heram e. Yani mesela neke zîhar û îla û telaq nebe wê gavê hemd li ser xwarin û vexwarin. A we îlla eger ku niyet kiribe fe'ele ma newe wî çi niyet kiribe diçe ser wî. We la yerahu şafiî yemînen Îmam Şafî viya minê me got Henîfî viya sond dibîne. Ama Şafî viya sond nabîne ha. Welakîn sebeben fil kefaretî fî nîsaî ev ya dibe sebebê kefaretê di heqê pîreka de wehdehunne. Ne wisa? Fî nîsaî wehdehunne. Di heqê pîreka tenê de dibe kefaretê wî heye. Kefaretê vê sondê heye. Ve innema telaqe. Yani wexta ku bêje helalullahi aleyye heramun, vaya wî pê pîrek be gerek kefaretê sonda be. Ve innema telaqe fehuve rec'iyun indehu. Eger ku niyeta telaqa kiribe, ew telaq jî telaqekî bayîne nîne, telaqê rec'î ye. Eger helalullahi aleyye heram min gaya wî telaq be, telaqê rec'î ye, yanî her an çi wekî bayîne nine, yanî kare jinikê vegere. Belê. Ve an Ebî Bekrin ve Umer ve Îbnu Ebbas ve Îbnu Mes'ûd ve Zeyd radiyallahu teala anhu ennel herame yemînu. Yanî kî heram yemîn e. Çawa heram yemîn e? Yanî kî heram e helal bike. Wexta ku bê heram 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 yemîn e. Awha be ev yek bes sond yanî. Na na yanî ku Aleyye heramin wek İmamê Henîfî hewil bû yanî dibe yemîn e. Ev yek be gurişa gurişa İmam İmam Henîfî sawmişt ka. Yanî ew ya yemîn e yanî. Ev ya ev ya sond e. Kefaretê êdî wî tiştê hanê bike. Tabî. Îza newe telaqe ferec'iyun. Wextê niyeta telaqê bike telaqê rec'î ye. Ve an Elî radiyallahu teala anhu Gotiye selasun. Sê telaqa tê berdanê ha. Eger ku bi heram li ser min helal be, helal li ser min heram be û niyeta wê telaqê telaq be, li gorî Hezretî Elî telaq baîne ne yani ev sê baîne. Sê telaq diçe. Ve an Zeyd wahîdetun baînetun. Bi telaqkî baîne dibe. Ve an Usman zîharun. Hezretî Usman gotiye ku yanî bivê bi niyeta telaqa bike û bibêje helal li ser min heram e, ew çaxê dibe zîhar. Ve kane mesrûqun la yerahu şey'en. Gotiye ji xwe tiştekî jî nîne. Ve yeqûlu ma ubalî eherremtuha em qes'eten min serîr. Yanî min ya jinikê li xwe heram kir ya min kasikî avdon li xwe heram kir firq tune. Yanî Çawa di kaska avdonekê de tişkî tune ye, di wî de jî tişkî tune a. Yanî hukmekî. Tertîb nake. Terettub nake serê. Belê. Ve kezalike anî Şe'bî. Şe'bî jî wisa gotiye. Qale leyse bi şeyin. Ev yê ne tiştekî ya. Muhtecen bi qewlî teala delîl bi gotina Xwedayê Teala anîne gotina çi? Ve la teqûlû lîme tesîfû elsinetukum el-kezibe haza helalun ve haza heram. Û nebêjin ku win zimanê xwe pê wesif dikin bi derewa, win bên ev ya helal e û ev ya heram e. A ji viya örnek anîne. Yanî însan kê bêje ev filan tiştê yanê helal e û filan tiştê yanê heram e, hukmekî li serê terettub nake. Ve qewlî teala la tuherrîmû teyyîbatî ma ehellallahu lekum. Ewan teyyibatê ku Xweda helal kiriye ji we re li ser xwe menî nekin. Ve ma lem yuherrimhullahu te. La tuherrimû teyyîbatî ma ehellallahu lekum. Tamam. Yanî tiştê xweşikê temîzê ku Xweda ji we re helal kiriye li xwe heram nekin. Erê. Demekî Xweda mene dike. Wexta ku meriv bike dê me ev ku kirina meriv yetersiz e. Çimkî Xweda Teala gotiye nekin. Belê. Belê tamam. Ve ma lem yuherrimullahu teala feleyse li ehadin en yuherrimehu. Tiştê ku Xweda heram nekiribe kes nikare heram bike. Ve la en yesîre bi tehrîmî heramen. Û ji xwe bi tehrîmkirina yekî dinê jî nabe heram. Ku Xweda helal kiribe nabe. Yani tiştê ku Xwedê nekiribe heram tehrîma xelqê bîne ser min heram be nabe heram. Ê ema yanî Zemexşerî Xweda jê razî be bulaştirmîş kir bulaştirmîş kir bir di ku de derket. Nizanim yanî. We welem yesbut en Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem ennehu qale. Ji pêxember natiye tesbîtkirin ku ennehu qale lemma ehellehu'llahu. Wextê ku Xuda helal kiribe ji pêxember na huwe heramun aleyye. Ev tişt heram e li ser min. Ji pêxember natiye. Welem yesbut en Resûlillahî ennehu qale lima ehellehu'llahu huwe heram. Ah, negotiye aleyye. Ve innema imtene'a min mariyeto a demekî ew herreme bi mana imtene'a dîsa çêbû min mariyeto li yemînîn teqeddemet minhu sondekî ku jê derbas bûye gotiye ev ya jê men'e dibe. Ve huwe qewlu aleyhîsselatu vesselam ev gotina pêxember e wellahî la eqribuha ba'del yewm ez nêzî wê nabim piştî îro belê. Feqîle lehu lîme tuherrîmu ma ehellallahu leke ey lîme temtenî'u binê ha çi wê manê ha. Tuharrimu mana temteni'u yeminu bi sebebil yemini yani a mana wî ew çi de eqdimu ala ma eqdimu ma ala ma hele Eqdim ala ma helefte aleyh. Ah ve keffir an yeminike Xuda jê re wisa dibe ya dibê yani wisa atilmîş bibe ew tiştê ku te sond xweriye li serê ku tê nekî hera wî bike û kefaretê sonda xwe bide ve nehwuhu benzerî ve qewluhu teala Gotina Xwedayê Teala we herremna aleyhil meradî. Binê yanî ji li ser Hezretî Mûsa ku divê me. Yanî mana we herremna aleyhil meradî ev ne ku ji Mûsa re xwarina şîrê pîreka heram kiriye yanî me mena kiriye nexwariye. Aha demekî herreme mana mene'e ye. Ê binê xweş bû îja. Ey mene'nahu minha me Mûsa men'e kiribû ji meradî'a. Belê. We zahîru qewlî Teala qed feredallahu lekum tehillete eymanîkum ennehu kanet minhu Yemîn, ji pêxember sondekî çêbûye. Rast e, zahirê wî tê fehmkirinê ku sondekî çêbûye û Xwedayê jê re dibêje wê sonda xwe veke, kefaretê wî bide. Feîn qulte, eger tu bêjî, Lî hel keffere Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem lîzalîke? Pêxember sallam kefaretê bîya daye, qultu anil Hesen ennehu lem yukeffir, kefaret nedaye. Liennehu kane meqfûlen lehu ma teqeddeme min zenbi ve ma teexxere. Xwedayê Teala yanî Gunê wî yê derbasbûyî û were jî temamî efû kiriye. Ve înnema huwe te'lîmul mu'minîne. Tune heta ku efû bibe ji xwe tune. E. Ve înnema huwe te'lîmul mu'minîne. Ev ya te'lîmekî ye ji bona mu'mina re. Ve an Muqatil enne Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem e'teqe reqebeten fî tehrîmî mariyetun. Belê. Tehrîmî mariyete. Belê. Yanî kole aza kiriye divê men'kirina xwe ji mariye. Belê. Wallahu mewlakum yanî seyyidukum we mutewellî umûrekum Xuda ye xwiyê we, Xuda ye ku tedbîr û tevgera emrê we ye dide dîtinê. Ve huvel elîmu bîma yuslihukum û ew zanayê bi meslîheta we ye, feyuşerî'uhu lekum. Bîma yuslihukum tiştî ku ji we re we biselhîne, ji we re bibe başî, qencî, dayîn. Yanî ew e, ew e zanayê bi meslîheta we, ew ji we re Meslîhetê dide dide bellîkirin, dide teyînkirin. Belê. Feyuşerî'uhu lekum. Ew ji we re meşrû dike wî tiştî. Feyuşre'uhu lek, feyuş, feyuşerri'uhu lek. Ê herê min jî wisa xwend. El Hekîmu El Hekîmu Xuda Hekîm e. Yanî fela yemrukum wela yenhakum illa bima tucibu el hikmet. A ji we û emrê we nake û we nade men'kirin îlla tiştekî ku dide gerektirmişkirin dide wacibkirin hîkmet tê de heye. Weqîle mewlakum. Hikmetê îlahî bide wacibkirinê kirina wî ya engelliya wî Xwedê Teala her tişt bi hîkmet dide kirinê. Belê. Weqîle mewlakum bi mana ewla bîkum. Yanî Xweda ewlatir e ji we. Ewlatir e ji we mana wî çi ye yanî? Mîn enfusikum ji nefsa we jî ew ji we re ewlatir e. Ewla bîkum mîn enfusikum ew mîn enfusikum tealluqê bi ewlayê bike fadlu aleyhî. Yanî ewlatirê ji we ye ji nefsa we jî. Fekanet nesîhetu enfe'u lekum mîn nesahîkum li enfusikum. Xweda nesîhetê wî ji we re faydelîtir in ku win nefsa we li we nesîheta bike, Xweda çêtir dizane bi we û ew menfîetê wî, nesîhetê wî daha menfîetlî ne. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra.